Tê çavlêrêkirin ku Shou Zi Chew, birêveberê cêbicêkar yê TikTokê rastî pirsên qanûnderên Emrîkî bibe li ser nepenî û praktîkên ewlehiya daneya sepana TikTokê ya Çînî û siyaseta ewlehiya zarokan û têkîliyên bi Partiya Komûnîst ya Çînî re. Di rûniştineke guhdarkirina berê de li ser gefên ewlehiyê, Senator Marco Rubio pirs ji birêveberê FBI Christopher Wray kir li ser ByteDance kampaniya dayik ya TikTokê ku navenda wê li Beijing e. Gelo hikûmeta Çînê dikare pirêka ByteDance ya ku milkê wê ye ku bi xwe xwediyê ByteDance'a Amerîkayê ye jî heke wan bixwesta û ByteDance neçar ma ku hevkariyê bike, gelo ew dikarin TikTokê bi kar bînin da ku daneyên milyonan kesên ku bi kar tînin kontrol bikin? Erê. Ma ew dikarin wê bi kar bînin ji bo kontrolkirina bernameyên li ser milyonan ji amêran ger derfet bi dest wan ket? Rêveberên TikTokê weke berpirsa siyaseta giştî ya pêwendiyan Brooke Oberwalder dibêjin. Berî her tiştî hikûmeta Çînî çi carî neviyaye daneyên bikarhênerê Amerîkî bibîne. Me çi carî daneyên bikarhênerê Amerîkî nedaye wan, em nakîn jî eger bihêne xwestin. Hemî daneyên me niha di nav binesaziya Arco Cloud de dihêne birêvebirin û ew wan li cihekî ewle diparêzin. Yan ku ji hêla tîmê me ya ewlehiya daneyan ya Amerîkî ve tê birêvebirin. Lêkolînerê Heritage Foundation Jack Denton dibêje ku hebûna TikTokê li ser telîfona we mîna hilgirtina baloneke çavdêriya kesane ye. This application is a wolf in sheep's clothing. Ew sepan gurê di cilê pez de ye. Ew dikare bi awayek pir taybet çavdêrî bike û jimarek mezin ji daneyan berhev bike. Propagandayek mezin ji Çînê re heye. Berhevkirinek mezin ji daneyan heye û ew tenê xalên lawaz ji welatiyên Amerîkî û hikûmeta me re çêdike. Di meha Kanûnê de TikTok li ser amûrên hikûmetê hate qedexekirin û hin eyaletên Amerîkî weke Teksas û Mississippi jî ew kirin ji bo sînorkirina vê sepanê. Lê lêkolîner James Lewis dibêje, ne diyar e ku qedexeyeke bi tevahî bibe. Mixabin ji bo kesên ku dixwazin TikTokê qedexe bikin, destûra bingehîn rê nade wan. Desthilata Teksasê heye ku dibêje hûn nikarin wê li ser amûrek ya dewletê bi kar bînin, hûn nikarin wê li ser tora karê hikûmetê bi kar bînin. Lê hûn nikarin ji mirovan re bibêjin ku di jiyana xwe ya taybet de çi bikin. Kongresa Amerîkî li ser yasayeke du partî hizir dike ku desthilatê bide Serok Joe Biden da ku her teknolojiyeke biyanî ku metirsiyê li ser ewlehiya netewî çêdike qedexe bike. Ji raporta Dina Mitchell, Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.